Pîra pixtê. Dibêjin carek ji caran di malekê de pîrek hebû. Her dem giliyên neviyên xwe ji kurê xwe re dikir, digot: Ev kurên te temê di min de nadin, arama min lewitandine. Rojekê dudiyan kurê wê dît ku dawiya giliyên wê nehat birîn, zarokên xwe komî odeyekê kirin, derî li ser wan kilît kir ku tehde û tengiyan li dayîkê nekin. Lawê pîrê êdî her roj wisa dikir. Vê carê hebîna pîrê nehat. Rojekê ku kes li malê tunebû, mal gelek tevitî bû. Hebîna pîrê nehat. Di mal de viz bû. Doş bû, çû ber deriyê zarokan vekir, serê xwe di derî re kir odeyê û got: Pixt! Zarokan ji tirsa bavê xwe deng nekir. Pîrê dîsa got: Pixt! Werin balpîrika xwe. Wê gavê jî lawê pîrê pîr dişopand. Dît ku dayîka wî careka din ji zarokan re got: Pixt! Werin cempîrika xwe. Lawê pîrê zivîrî wê û got: Dayê tu elmî pixtan, ez nikarim çareyê ji derdê te re bibînim.